Serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan got ji bo xweşiya Kurdan li Sûriyê ji bo wan Tirkiye garantiye. Erdogan li ku derê ev axaftin pêşkêş kir li Bakurê Kurdistanê li bajarê Melazgirtê Tirkî Melazgirê jî bi Kurdî li Mûşeyê axaftinek li wê derê pêşkêş kir. Behsa Rojavayê Kurdistanê kir, behsa Kurdan kir, behsa Sûriyê kir. Got kesên ku berê xwe bidin Enqerê, kesên berê xwe bidin Şamê, mebestawî Kurdin û rêzê li hiqûqa biratî û cîraniyê bigirin wê bi ser kevin. Unutmayın, hepimize ji bîr nekin cihê me hemûyan heye. Ev alaya ku rengê xweşxwîna sor a şehîdên me wergirtiye ya me ye. Ev welatê bihuşt ku dibin her bi hostek a xawê de egîdek razeya yê me ye. Ev welat yê me 86 milyon kesî ye. Tirkiye me dema birayên me yên li derveyî sînortengav bibin, pera ve herî ewleya ku dikarin xwe bispêrîne. 86 milyonun Binêrin me ev yek li Iraqê dît. 14 salin me li Sûriyeya cîran dît. Me ev yek li Balkan heta Kafkasyayê li gelek aliyên erdnîgariya di dilê xwe da dît. Sibe jî dîsa welatê ewleyê kesên zilim lê bêkirin, cudakarî li hemper wan bêkirin û zext û zordarî li wan bêkirin û rûbiriyê mirinê bibin, Tirkiye û milletê Türk in. Ji ber wê jî weke hemû gelên birayên li Sûriyê garantiya ewlehî, aramî û xweşiya Kurdan jî Tirkiye ye. Yên berê wan li Enqere û Şamê be dê bi ser bikevin. Yên rêzê li hiqûqa biratî û cîrantiyê bigirin dê bi ser bikevin. Yên qibleya xwe şaş bikin û ji xwe re li xwediyê nû bigerin dê di encamê de wenda bikin. Em vê yekê jî dizanin ku dema şûr ji kalanê xwe derkeve wateya qelem û gotinê namîne. Ez dibare dikim. Em li hemû herêmê li gel pêkanîna aştiya mayînde ne. Em dixwazin pirsgirêk bi rêya diyalog û dîplomasiyê bêne çareserkirin. Bila kesek ji bîr neke, em weke Türk, Ereb û Kurd dê heta qiyametê bi hev re bijîn.